Partiya AKP'de ku derbarê Kurdan de. Herî dawî tê gotin ku di mehê dawî de di nav Kurdên di nava AKP de hin bûyerên pir bi alos rû didin. Hejdê Gulanê rêveberekî AKP yê bajarê Amedê yê bi navê Umut Aydin bi awayekî bi guman hate kuştin. Paşî derkete holê ku bi taybetî malbata Aydin dibêje kurê wan ji ber hin bêretiyên ku di nava Partiya AKP yer Amedê çêbûbê de hatiye kuştin. Xebatkarê Büreya danasandin û çapemeniyê yê rêxistina AKP yê peyasê Umut Aydin hejdê Gulanê bi awayekî bi guman hate kuştin. Aydin salê dirêj rêxistina AKP ya peyasê de xebitî. Birayê Umut Aydin, Kadir Aydin da zanîn ku birayê wî ji aliyê rêveberek AKP ku nexwest navê wî bideve rastî gefan hatiye. Aydin wiha got. Burayê serokê navçê sê çar caran Umut derb kir û heqeret wî kirin. Kesên bûne şahîdê vê bûyerê jî hene. Aydin da zanîn ku pazdar û beriya ku Umut bê kuştin ji aliyê burayê serokê AKP ve rastî lêdanê hatiye çek danîne ser serê wî û îşlikê wî hemû bibûxwîn. Kadir Aydin got daxaftinên telefonan de jî hemû tişt hatiye qeyd kirin. Kê gef li wî xwarine eşkereye dikarin bibînin. Kadir anî ziman ku birayê wî dibe ku ji ber bêretiyên di nav AKP'de hatibe kuştin. Belê temaşevanên hêja ji bo alema Müslüman